داوی بالیۆزە ئەمریکا li Sûriye Robert Ford got ku siyaseta Amerîka derbarê Sûriye neserkeftî bû bi yekcarî û diyar kir ku bi rêveberiya Obama sernekef di çareserkirina pirsa Sûriyê de di rêyên leşkerî de di demekê de ku divat çareseriyeke siyasî be. Her wiha li dor pêwendiya welatê wî li gel mîlîşên PYD got ku tu şirove jê re nîne. Amaje kir ku Tirkiye rapirsîn li Washington kiriye derbarê rewaya alîkariya PYD û serbar kir ku netewên yekgirtî grûpên İslamî li Helebê biçek nake ji tirsa ku ew çek têkevin destê eniya Nusra de. Ji aliyekî din ve alîkariyên leşkerî di de mîlîşiyên YPG tevî şerê li tenîş derêxistina PKK ya terorîst wekû Ford pesend da û got ku ew yek helwesteke nelê hatiye yan ku neguncawe û dûrûye bi awayekî eşkere. Ford serbar kir ku bi rêveberiya Washington dest pê kiriye nas bike ku PYD nikare her du parêzgehên Reqayê û Dêrazorê bin destê Daişê derxe û têgihiştiye ku PYD bi ser nakeve û ji ber wê yekê dest bi rahênana hêzên Erebî kiriye li cihê PYD û ew yek demek dirêj jê re divê. Ford serbar kir ku li gor jêderên leşkerî ku 6,000 şerkerên Ereb hene niha rahênanê bi wan têkirin ji aliyê Amerîka ve. Lê ew hêz têra kontrolkirina devereke mezin nakin û ji ber wê yekê Amerîka di helwesteke zehmet de ye. Lê Amerîka berdewamê di alîkariya milîşên PYD de ji ber ku çareseriyeke din li pêş Amerîka niha nîne. Ford diyar kir ku Washington tu fişareke bihêz li ser rejima Esed û desthilatdarên Sûriyê nekiriye û derbarî danûstandinan amaje kir ku mezintirîn şaştiyên Amerîka li Sûriyê ew e ku alîkariya pêwîst pêşkêşî opozisyonê ji sala 2012 û 13 de nekiriye. Ford balkişand ser rola sereke ya netewên yekgirdî li Rojhilata Navîn de ku gelek caran birîndar bûye û bawerî pê nemaye û got jî ku Obama xema wê yekê naxwe û matmaya xwe ji bêdengiya Amerîka derbarê êrişên rejima Esed li ser bajarê Helebê bi behaneya ku Nusra têde ye diyar kir. Têzanîn ku Ford wekû balyozê Amerîka li Sûriyê ji sala 2011 ta 2014 kar kiriye û niha li peymangeha Rojhilata Navîn ya Lîkolînan ya ku bingeha wê li Washingtonê kar dike. Şêrîn Kîlo Ark